Kewata karvedanên hikûmeta Sûriyê heye, karvedanên aliyên din yên Kurdistanî heye. Birêz Siyabend Haco, Serokê Berê Kurdistanî Sûrî li bajarê Berlîn digel me ye. Birêz Siyabend dema te baş be. Êdî di çarçovê rewşa henûkê ya Sûriye de dema heşt mehan e li Sûriyê bêguman ev qonaxa ye. Di çarçovê vê qonaxê de me nedît hîç şandekê bilindê siyasî yê Kurdan biçe Şamê û behsê doza Kurdan, pirsa Kurdan, melefê Kurdan digel Şamê de bikin. Heta vê gavê jî digel be. Gelo bû ma heşt meh têra nakin? Ew gereke ji mêj ve bû bene bas ne zenbê Kurda ye, Şam ne hazir e îstiqbala Kurda bike. Weke hûn dizanin heyva pênca konferensekî giştî Kurdî çêbû, şandek hate hilbijartin yanî hate tayînkirin ji deh kesa û ev ji heyva pênca ve li bend in ku danûstandinê bi Şamê re bikin bas Şam ne hazir e danûstandina helwesta Şamê zelal bû piştî konferensê Kurdî, yekrêziya Kurdî, sernerîneke siyasî lev hatin, Şam tund bersiv da û ev konferensên ha we behsa wê kir yê li Hisiça jî bû dîsa bi tund Şam bersivê dê. Şam xuya dike yanî rejîm xwe tenê dibîne nûnerê Sûrî û naxwazê danûstandina bike, naxwazê pêkhatê Sûrî nerînê xwe siyasî bêne ziman, loma jî ev bersivê tund dide. Belê, kewata beyannameyeke we hebû sebaretî konferansê doh yê pêkhatên Sûrî li Bakur Rojhilata vî welatî. Ew beyanname gelo bi çi nerînê, bi çi awa yanî bi çi qenaet we belav kiriye? Divê pêşî em bêjin girîng e konferensekî wisa çêbibe, konferensek ku hemû pêkhatê Sûrî tê de beşdar bin û pêkhatê weke Durziya, weke Elewiya, weke Aşûriya, weke Kurda. Ev gelekî girîng e ji ber em dizanin rejîma îro ser desthilatê rejîmeke îslamî sunî ye û ti mafê pêkhate nas nake. Loma girîng e ev pêkhateha lev werin ser nerîneke siyasî li hev bikin. Fikreke baş e û baweriya me de jî wek em got gelkî giring e konferensekî wisa bibe bas bi çi rengî. Ew alîkî me rexne kir ku aliyê kurdî giş ne pabend bûn vî konferensê ha yanî Komîte amadekar PYD tenê tê de hazir bû, PYD hazir kiriye û Qesedê hazir kiriye û heke dibêjê ez dixwazim şirîkatiyê Şamê gereke tu jî şirîkatiyê qebûl bikî. Bê çawa Şam şirîkatiyê qebûl nake wisa jî PYD û îdara serdesthilatê herêma me û Qesedê şirîkatiyê qebûl nakin. Behoriya me de ev konferensê ha gereke şande kurdî yanî Ew konferensê kurdî komîte hazir kirî, gereke wê ev konferensê hisice hazir kiribane, teyî bi hêz kiribane, konferensê kurdî û şanda kurdî teyî bi hêz kiribane. Berevajî wê PD dîsa bi serê xwe kara dike û biryar sanne kî werine dawkirin, kî newne dawkirin, wa bi serê xwe amade kiriye. PD jî xwe dibîne ew tenê nûnerê kurda ye. Dîsa jî bi horiya me de biryarê hatine standin, biryar ne baş in, Sûriyeke demokrat, mafê hemû pêkhata divê were parastin. Xaleke gelkî giring divê levhatinê yanî wesîqeyê de heye, dibêjin sînorê herêma divê nû werine çêkirin. Ev gelekî giring e di horiya me de, rêk dive bê ji bo herêmeke girtî kurdî çêbe. Bes kêmasîk heye ji aliyê dî ve di wesîqeyê de behsa nenavendiyê dikin. Belê belê birêz Siyabend, helbete Sûriye niha di qonaxeke hestkar ya derbas dibe. Bûyerên ku li Suweyda çêbûne, li peravên Sûrî, li sahilê çêbûne. Li gor rwangeha mafê mirovan ya Sûrî, Mersadê, li heşt mehên derbasbûyî pêtirî 10,000 hawlatiyên Sûrî hatine kuştin. Bara pitirêşan hawlatiyên sivîl bûn. Yek ji sedemên sereke weke tê gotin, Zêdetir zalbûna eqliyetekî mezhebgerayî yê tundrewî bû li ser pêkhatên din ku qebûl neke. Kewata di vê tewqîtê de û di çarçovê cografya aloza Sûrî de ew konferansê li Hesekê hatike kirin gelo tu çawa dibînî? Yanî bû qonaxa bihêtiya Sûriyê û di heman dem de hikûmeta Şamê jî bêguman rexneyên tund girtin li vê. Min got, gelkî girîng e konferensekî wisa bê, em zanin ev kesê nû hatine ser desthilatê, xwe dibînin nûnerê Sûrî û ti mafê pêkhate naxwazin bidine weke Elewiye, weke Durziye, weke Kurda. Loma girîng e ev grûpê ha bigine hevdu û kêmayî Kurd û Elewî û Durzî û Aşûrî 40% ji miletê Sûrî ne. Loma jî. Ev bersiva tund ji ber ditirsê rejîm heke pêkhateyê Sûrî weke Durzî, Elewî, Kurd û Aşûrî nerîneke siyasî hevbeş çêbibê, zehmet e siyaseta xwe birêve bibê ev rejîma ha. Loma jî ev bersiva tund bes dîsa di behweriya em de girîng e konferensekî wisa çêbê, girîng e em û pêkhateyê dî ser nerîneke siyasî hevbeş lev werin, pêşeroja Sûrî em çawa dixwazin bes heke konferensek em çêbikin, Kurd pê rabin, Kurd organîze bikin, Kurd va pêkhate bên, kêmayê gereke tevgera siyasî Kurdî pev re hazir bike konferensekî wisa û nerîna siyasî ya Kurdî ser bikeve. Weke min got, yanî tu behsa nenavendiyê di wesîqekê de dikê, bes tu nabêjî çi rengê nenavendiyê, navendiya îdarî, nîzamê jî dabû me, behsiya jî hazir bû nenavendiya îdarî bidê. Ti bahweriya me de gereke heke di pabendê biryarê konferensê Kurdî weke hatiye gotin di konferensê Hisica de jî gereke te gotibana em daxwaza federaliyê dikin ji ber di wesîqa konferensê Kurdî ya heyva pênca ya Nîsanê dibêjê Sûriya pêşeroj divê federal bê û di bahweriya me de gereke ev hatibana ziman. Belê, li Sûriyê tu zanî jî ew desthilata niha ya Sûriyê gelek bi tundî tête piştevanî kirin. Hem ji aliyê welatên Kendavî bi taybetî Erebistana Siûdî, Qatar, ji aliyê Tirkiyê ve, ji aliyê civaka nêvdewletî ve nûnerê Emrîka Tom Baray berdewam li qesla Şe'be li gel Şera bêguman gelek bi nêzîkî wî tête dan. Kewata tu zanî jî Rojhilata Navîn Ew prensîpên demokrasiyê û parastina mafê mirovan dibe bilqa ser avê bimîne ewa li Xezze çêdibe û li Lubnan çêdibe û li Lîbya û heta li Iraqê jî zêdetir berjewendiyên aliyên siyasî dixwin. Heyet Tehrîr Şam niha di çarçovê lîsta tîrorê jî hatiye derkirin. Kewata tu nabînî gelo çiqas lihevhatina pêkhatan hebe, xwesteka wan hebe, daxwaziyên wan hebe lê ew nikarin dîfaktoyê deselateke careke din ya navendî li Sûriyê biguherin? Divê em zanibin hişmendiya federalî nîne Rojhilata Navîn. Ev waqeeke em pê re şer dikin, bes ne mana wê divê em jî ne demokrat bin. Em dawa demokratiyê ji rêkberiya erebî me dikir, em ji nîzamê dikin îro demokratî, divê em berî her kesî em demokrat bin. Em behsa şirîkatiyê dikin û daxwaza şirîkatiyê dikin ji nîzamê, divê em şirîka qebûl bikin û divê em şirîkê kurd qebûl bikin. Yanî Di behweriya me de ev rexneke esasî ye. Bes dîsa jî di behweriya min de ev kesê nû hatine ser desthilatê dixwazin Sûrîke navendî, Sûrîke ne demokrat, Sûrîke îslamî, Sûrîke erûbî dixwazin. Hemberî wê divê ev pêkhatê me anîne ziman Elewî, Kurd, Aşûrî, Durzî divê hemberî wê bisekinin û divê dest bidine hevdu. Loma jî gaveke baş bû ev konferensê hebû. Em pevre pêkhat 140 miletê Sûrî ne û gelekî zehmet e tu siyasetekê rê ve bibê ku ser nerîneke hevbeş tevgera siyasî ji 140 miletê Sûrî lev werin û gelekî girîng e Qesedê jî û îdare û tevgera siyasî û kurdî bi giştî ser vî watî kar bike, bes divê pêşî em kurda gişt bikine şirîk û konferensekî wisa hazir û wek em got behoriya em de karîbû şanda kurdî bi hêz bike ku ev konferensê ha Belê kay Siyabend êdî ev e xetayên kê ne gelo? Yanî Kurdan li Sûriyê di dîroka 11 12 salên bêguman rewşa Sûrî de du cara li Fatna Duhokê û Hewlêrê bi serpereştiya Serok Barzanî hebûye. Ew e konferansê lê vegera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê jî hebûye. Yanî gelo me heger ew nebine êk nexşe rê heye, îrade heye, bêguman ecenda heye, stratîc heye lê eger nehête cêbecêkirin xetayê dike ne yanî bo cêbecê nekin ser erdê. Wê kî qazanc bike wê kî ji dest bide gelo? Wisa ye, em nêzîkî hevdu nebin gelek tişt em ê winda bikin. Di behweriya em de gaveke baş bû konferensê heyva Nîsanê çêbû ya îsal konferensê yekrêziya Kurdî tevlû dîsa jî di aliye tenê hazir kir û wes kêmay levhatineke nerîneke siyasî gelekî baş netîca vî konferensî bû. Bes mişkileke me dîsa ez dubare dikim hişmendiya demokratî Li Rojhilata Navîn nîne, li cem me jî nîne, li cem PYD'ê nîne. Divê em fêr bibin yê aliyê dî qebûl bikin, nerînê cuda em guhdar bikin û em em lev rûnin, em pev re guftûgo bikin û ser pêşeroja Kurd e divê em tevgera siyasî Kurdî em pev re biaxivin û hemû em pev re rûnin û konferensekî wisa giring behweriya em de gereke tevgera siyasî. Kurdî giştî lev kiribane û pev re hazir jî kiribane. Ez dubare dikim. Heke Kurda tevgera siyasî Kurdî pev re hazir kiribane ev konferensa yanî ev şanda ji deh kesa hatiye damezrandin wa hazir kiribane te şand jî qewîn dikir ji ber em dizanin ev û anî ziman destpêkê ve ji heyva pênca ve Ji heyva Nîsanê ve konferensê Kurdî çêbûye, şand hatiye demezrandin. Ev ev ji hingî ve li hêviya Şamê ne ku Şamê re rûn, Şam raf dike bi wa re rûnê. Divê tu dexteke meztir bike li Şamê ku bi şandê Kurdî re rûnê. Bes ev dext ji behweriya me de ji aliyê îdareyê ve nayê. Îdare berdewam û qesedê berdewam bi nîzamê re Danûstandina dikin behor yan de gereke ev danûstandin piştî şanda kurdî hate çêkirin qesedê gotibane em danûstandinê xwe siyasî were disekinîn bes yê leşkerî dikin hemû danûstandinê siyasî ev şanda kurdî hatiye damezrandin di netîca konferensekî kurdî giştî bû ew ê danûstandinê siyasî kin bes ev nekiriye qesedê qesedê berdewam şamê re danûstandinê siyasî jî dike. Êdî rewş wisa ye, hem çi bikî. Birêz Siyabend Haco, Serokê Bereya Kurdistanî Sûrî li bajarê Berlîn digel me bû.